Belê temaşevan hêja bêguman komeke pirsgirêkên helawîstî navbeyna Hewlêrê Bexda ne piştî 20 salên sîstemê niyê Iraqê ku sîstemê parlemaniyê, tewafuqiyê, tewazuniyê, şeraketî ye. Lê tu waqeî de bêguman serinca pêkhatana ya bi taybetî Kurdistanê ku wek ku pêwîst ev sê çemkên bineretî bo îdarekirina Iraqa nû nahêne peyrewkirin. Berdewam Herêma Kurdistanê tekeziyê ser çareserkirina bingehîn ya bi awayê destûrî û rêkeftinên siyasî û yasayên berkar ji bo pirsgirêkên esasî dike. Helbet êkiş makên van pirsgirêkan mijara neft û gazê ye ku vê bi xwe yasa heye 2007 li hikûmetê derçûye lê li parlemanê nekeftiye di meriyetê de heta vê gavê jî. Lê bêguman destûr heye. Li gor destûrî jî û rêkeftinên siyasî jî hene. Êdî em bizanbîn gel û vajikirina rêkeftina navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê sebaretê şandina nefta Herêma Kurdistanê ji aliyê pisporên navxwe çawa tête behskirin. Birêz Doktor Beyar Dûskî mamosteyê zanîngehê gelek caran min û wî bi hev re ev rewşa hundir şipandiye ez serincayê dê wergirim sebaretî vê rêkeftinê jî. Doktor dema te baş be. Êdî ez bawerim tu ji nêzîk ve vê rêkeftinê dişopînî. Henî Herêma Kurdistanê beşeke li Iraqa fîdral. Êdî helbete ev e nêzî 20 salan e rojane bi saetan em rewşê dişopînin. Em zanîn li Iraqê ka çi dimeşe. Yekem car e ku Serekwezîrên Kurdistanê biçîte Iraqê ji aliyê Serekwezîrên Iraqê ve bi awayekî protokolî rêkeftin tête îmzakirin û di çarçovê konferanseke rojnamevanî de bo raya giştî ya cîhanê vê rêkeftinê belav dike, dibêjî jî teviya her nûke bête bicîkirin û hate binecîkirin. Tu vî tablo çawa dibînî gelo? Belê, bi rastî zor spas te ronahiyeka baş ê xiste ser babetî bes dîsa ez dibêjim yanî berî hemê tişta mesela neftê mesela taqetê ji bilî meselê navxweyiyê di Kurdistanê bilî meselê navxweyiyê Kurdistan û Iraqê û yê herêmayetî jî bi rastî ev e bersivdaneka gelek gelek geleka giring bû ji layê herêmê ve bo ew challencê jeopolitîka dinyayê hemiyê di menteqê de bersivdanek bû bo ewan kartêkirina xirab yê şerê rojsa digel Ewropa û Ukrayna û NATOyê hatiye kirin. Ji ber hindê ez bêjim destpêkê de wextê em sehtkeyne teswîrê mezin dîsa herêm wekî Her car serdemê di gelek gelekê di zehmet, şiya, xwe bi guncî nidin gel vî wez'î û îstîcabê biket bo tehediyekê bo alemê jî ku ew jî bibite harîkar û hevkar û evê rêkeftinê digel Iraqê biket ku Iraq jî û Kurdistan jî du sorsê di gelekê di giring in yê emna enerjiyê li dinyayê. Nahiya dî jî dîsa te bi xwe jî behs kire ve Vijina vê kabînê bi rastî jî heke em bigereyne ve ez dibêjim di wextekî de 2018 manga êkan de vijina kabînê serokê hikmetê berêz Kak Mesrûr belave kir heke ez xelet nebim Washington Post dabû de behs kire ve ka çawa herêm û Bexda di dîsa careka dî destpêkekanî behs kine ve û wekî rastî jî wekî wê peyamê jî îstîcabek ji Amerîka bi xwe jî hat hind zanin ta nike Amerîka ew aktorê mezinê Bexda ye yê di menteqê de Rojhilata Navîn jî de Amerîka bi xwe bi xwe jî dîtina xwe û vîjîna xwe diyar kir dema gotî me Kurdistaneka bi hêz divêt Iraqeka êgirtû de divêt. Wekî min gotî, rastî ev rêketine û ev îstîcabe cewaba van hemê tişta da û dîsa ser astê navxwe jî hem nahiya stratejî û hem nahiya wekî dibêjin wekî Kurdiş Kurd bizava rizgarîxwaza Kurdî bi xwe bi xwe jî Her dem deme birêkêt heyn, hinde cihat rast it, hinde ciha nevit gelek giran bitin, meselen weze ser xelkî wextekî gelek gelek gelekê minasib bû ku ev hemû tişte berçav ve wergirtine ve. Hinde ca jeopolitîka Herêma Kurdistanê gelek muhim bit bo dinyayê, dinya hemî tête Kurdistanê û di wî wextî de. Belê belê doktor ev yekî ji pirsên min e. Tu zanî jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî destbikarbûna wî trafîkeke dîplomasiya berdewam dest pê kiriye. Beşdariya piraniya konferansên bi bandor ser astê herêmî cîhanî kirine. Li Davos bigire, ev e li Mename bigire, li Dubey bigire, li gelek konferansên din ku bi bandor in taybetî li warê aboriyê de û rakêşana serinca welatên xwedî bandor û kompaniyan ji bo bihên weberanînê di warê wizê de li Kurdistanê bikin. Ji bilî seredana welatên bi bandor li Yeketiya Ewropa bigire, welatên Kendava Erebî bigire. Êdî tu nabînî gelo fiilen niha bi şêweyekî pragmatîst îdara rewşê tête kirin li Bexda jî êdî eqliyeteke wisa heye ku tê bigehin ev pirsgirêke tibiya bêne çareserkirin. Belê. Yanî bi rastî yanî ez gel te me heta wekî dibêjin rista domahîkê mesela eqliyeta Bexda Bi rastî jî min bi xwe wekû tecrûbe û ez dibêjim jî geleka sihî nabit ku me bawerî pê hebitin. Ji ber hindê lazim e em daîmen wextê li herêmê em şûl dikeyn, em wê diplomasiyê û wî şerî bikeyn ku li Bexda daîmen eqliyeteke û bi rastî jî mişkîle jî yanî ya cî ne di vê dewletê de de Îraq dewleteka diristkraw e. Hindek kesayê çêkirîn û hindek kes çêdike ê dişin têk de neve. Ji ber hindê vê rastî eqliyeta Îraqê Ew dî ne bes ez çi dibêjim Kurdistan welatek e û orîjînal e û hebû û berî Iraqê û piştî Iraqê jî dê mîn te ve û kesê neçêkiriye bi xwe hebû ev e. Û ber hindê dibêjim ez dibêjim her car wextê niha jî niha jî newekê têgehiştinê hey bes dîsa wez'ê Bexda jî gelekê baş nîne. Newekê têgehiştinê hey li Bexda ta radeyekî bes vêt em li Kurdistanê daîmen daîmen îhtîmala ji hemiya xirabtir danîn li Bexda. Îhtîmala ji hemiya xirabtir çînku tecrûba me digel vê dewletê sedsal wextê di wez'ê zehmet de îstîcabe hey, wextê di wez'ê ew di quwet dikevin, rastî jî baştirînê wa populîzm û faşîzmê ser miletê ji wan biçûktir dikene ve. Bes dîsa ez dibêjim cewek baş bû û firseteka baş bû çînku Wez'ê herêmê çawa bû? Wez'ê Bexda jî neyê baştir bû ji herêmê û bi nahiyekê an yêdî jî bi rastî jî vê terkîza herêmê ji bilî ku xweşguzereniya xelkî baştir lê bêtin û tekîdim dê baştir lê bêt û eve bû rastî jî serkirdayetiya kurdî û serokê hikmetê tekez lê kirî di vê îtîfaqê de ji berî hemû tişta. Bes dîsa vê dixwe hazir keyin bo cewlê dibêt jî bo derfetê dibêt jî çînku weko min gotî hem jeopolitîka zehmet e û hem Îraq jî dewletek e bi rastî jî Belê lê doktor ewa te gotî rast e bo nimûne li hemû serdeman organîk nîne. Hikûmetên Îraqê dema lawaz bûne digel serkirdayetiya Kurdan rêkeftin kirine, şûnda bi quwet bûne, peşîman bûne, şerê Kurdan kirine lê li vî şerî serkeftî nebûne. Piraniya hukamên Iraqê bi înqilabê çûne hevdu kuştine hevdu xwarine. Li piştî 2020 an jî 2003 an jî 20 salên derbas bûyî. Her serok hikûmetek hatibe bêguman bi okêya Kurdan bûye serokê hikûmetê lê pabendî rêkeftina nebûye şansê wî nebûye careke din bibîte serokê hikûmetê li serî hatike xwarê. Kewata gel û ma ew nizanin tecrûbe bi vî awayî ye. Dîtina te ye yanî negeştina qenaetekê ku êdî bes e. Xwedê nagehne qenaetê ji ber hindê ez dibêjim yanî min sund xwar jî û remezan e jî û min qenaeta hey jî nakehne qenaetê ji ber hindê vêt em du prinsipa bidanîn beramber beramber Bexda prinsipek daîmen daîmen vêt çi çara çi ca baweriyê nekeyin bi axiftin û girintiyê di Bexda Wisa şûl bikeyin ku ew di daîmen lê ve bineve û perspektif û prensipê dî jî ev e ku rastî jî daîmen lazim e navxwe xwe de em Kurdistan gelek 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 bi quwet bikeyne ve û bi rastî jî ev prensip e yanî serdemê Serdemê serkirdê mezin Barzanî Nemirî hatiye dan daîmen di çend saleka şerî ket merhelekê hiqûqê di Kurda girintî ket pîçek îstîrahetê dete miletê Kurdistanê û xwe û careka dî ji wêrê dest pê kete ve pîçka dî bi dest vet înte ve. Ez dibêjim eve heman metode û heman ru'ya ye. Nihe bo Kurdistanê ev îtîfaq ye. Wekî min gotî, îtîfaqeke sed sedê di wextê xwe de di ewa xwe de û zêdetir tehamula ew dî neke bi taybetî tu dizanî ev ev silûkê dewletê dewrûber jî çend roj bi rojê yê ew ti lê dide ve bes ez ê muteekid im ev e stêşinek e û careka dî herêm ev tiştê li vir bi dest ve înay dê girintî ket û heta merhela bêt careka dî dê xwe girîne ve Wekî yanî em sax jî bîn di bîra te în me ve ku Îraq hû namîn te ve şnîka em şên careka dî destkeftê dî zêde keyne ve ji ber hinde dibêjim Belê doktor te behsê fakterê navxweyî kir. Ew e ku daimen şêt xwe adapt bike. Fakterên navxweyî taban serincên cuda ser vê rêkeftinê hene. Hemû aliyan zor alî hebûne, zor nivîskar hebûne, zor medya hebûne. Tekîd ser handê dikirin hîç rêk nîne tevgeh Herêma Kurdistanê digel Bexda rê bikeve. Ji xwe berdewam Serokê Hikûmetê daxwaza rêkeftinê diket. Kewata rêkeftin hate kirin her ew alî ne dibêjin ev e radestkirina xwe teslîmkirina nizamçiya heta dawiyê. Û heta di peyama wan de, di medya wan de, di gotara wan de bêguman şêwazekî îstîfzazê pê ve tête dîtin. Kewata çi bête kirin gelo? Dê çawa teamulê digel vê eqliyetê key? Ya yanî ez dibêjim sirra necaha Kurdistanê, sirra vê necaha vê kabînê jî wekî carê dî jî me gotî dê du tişt bin. Yek ji wan xitabekê qewm yê wetenî yê ser astê Kurdistanê bi rastî bête sepandin. Du jî populîzm li heme ciha de hey tu neşê men'key xwe li cihekê dinyayê populîzm, populîzm Her dê hebite ve sê jî bi rastî kartêkirinayê wextê di şari'î de derdikevitin. Ev evan tişta miz ew mizdaqiya hey jî van kesa namîn te ve ya ji hemiyê hemiyê jî giringtir ev e ez ê miteekid im ev kabîne û hikmeta herêmê û teb'en dîv tecrûba wê bi xwe jî û tecrûba kabêne dî jî tekîd ya bo çêbû ev e ku ku herêm rastî lazim e bite muesise Lazim e ev herême bibite muesise û prensibê serekî jî kê vê muesisê eve bidin ku şefaf û şefafiyet û transparency bidin ne ku îtîfaqê pişt perda bin û di koridorê tarî de bin û bi rêkê dewletê dewr û ber bineve. Ev meselê di populizmê, ev meselê di ewêdiyê daîmen mesêrê wa îflas e û mueqit in tesîra wa. Belê, ev e jî babeteke din e di derfetê bên dê pê sala vê mijara popolîstiyê. Doktor Beyar Doskî, çavdêrê siyasî mamosteyê zanîngehê li Duhokê, li Hewlêrê ye niha. Spas Doktor.